Li Rojavayê Kurdistanê mûsima çinîna zeviyan bi çinîna kemûnê dest pê kiriye. Cotkar û xudanzevî palayan dibin nav zeviyên xwe û ew bi destan kemûnê diçinin. Ji ber ku mîra hikûmeta Sûriyê kemûnê ji cotkaran nakere, ew naçar dibin ku berhemên xwe bifiroşin bazirganan. Ev erdê min e, 75 dolim tenê min kirî kemûn îsal. Bar reşeş ku îsal min kir kemûn. Em dibêjin inşallah întaca wê baş be. Va emal din hevdû dibêje baş be. Belkî serê çewal 300 kîlo bavêje bêtir teqrîben. Û em ê bavê me re rastiyê va em ana kom dikin emal inşallah dibêje baş e. Îca belkî em se'rek alemî bidin. Heftsidî heya 1100 wereqî. A zîro a baş girkî 1100î 1100î a negirkî baş weset dibêjin ticar ana 700î. Rejîm nakire. Rejîm genim tenê dikire. Se'rek alemî hemûn ji bo boyaxa tayarayê ji bo dermanê. Piraniya palayan ji neteweya Ereb in û di jêr serperiştiya çawîşekî de karê çinînê dikin. Piştî ku li gel xwediyên zeviyan li ser buhayê çinînê li hev dikin. Ez çawişê karkeran im. Ez karkeran her sal ji Hesekê tînim ji bo ku kemûnê biçinin. Ez 14 karkeran bi xwe re tînim. Em saet 5 ji Hesekê derdikevin, du saet û nîvan em di rê de dimînin, ez qubalên wan dipîvim. Her qubaleyek bi dirêjahiya 50 û paniya 10 metran in û her keçek li gor berhema xwe nirxê roja xwe werdigire. وكل بنت حسب انتاجها تاخذ يوميتها. Tevî germahiya havînê grûpên jinan berê xwe didin çinîna kemûnê da ku alîkariya malbatên xwe bikin. Em ji Hesekê hatine. Em hatine Qamişlo ji bo ku em kar bikin, ji bo ku em malbatên xwe xwedî bikin. Ji serê sibehê ve em derdikevin û şeşî êvarî em vedigerin. Seqa germ e. Em hatin vê çolê me marek dît me ew kuşt. Wate metirsî li ser me heye. Di van salên dawî de kemûn, reşreşk û gijnîş bi piranî têne çandin. Çimkî mîra hikûmeta Sûriyê genim û ceh bi erzanî dikere. Lewma cotkar bêtir van corên din diçînin. Îsal baran li herêma Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê baş bariya. Lewma cotkar pêşbînî dikin ku tovê her çewalekî derdora 300 kîlo kemûn berhem bide. Kîloya kemûnê jî di navbera 700 heta 1200 lêreyên Sûrî de ji bo bazirganan tê firotin.